Belê êrîşên Îranê li ser Hewlêrê, karvedanên wê, encamên van êrîşan, em derbasî Uppsala dibin ya Swêdê. Akademîsyen û siyasetmedar Abdulbasit Seyda mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekê Abdulbasit. Kek Abdulbasit yanê êrîşekî gelekî xembar ku li hemberê Hewlêrê rûdayî, zarokê ku şehîd ketin, zarokê ku birîndar bûne, niha di bin çavdêriya tibbî ya hûr de ne, rewşa wan jî hinekî giran e. Ti karvedanên vê êrîşê di asta navneteweyî de destpêkê de dixwazim bizanibim çawa dibîne Kekê Ebdulbasit? Spas gelekî Kek Cemal û silav ji temaşvanê hêja re û sersaxiyê ji malbata şehîdar dixwazim bi taybetî mala Dizeyî Kekê rehmetî Pêşrew Dizeyî. Bi rastî malbateke an jî wek ku li Kurdistana Başûr binemalek naskirî seraserê Kurdistan û keda wan di şoreşa Kurdî di di wexta herî teng û zehmet de hebû ji wexta rehmetiyê Nemir Mele Mistefa heta aneka berdewam e ana jî bi warekî akadîmî û diplomasî û di warê zanyarî di yanî ne hewcî pesnê mero ne yanî bi me naskirî ne di vê meselê de. Sersaxiyê ji malbatê wan dixwazin û rehetbûnê ji ji kesê ê birîndar re dixwazin û ji xwe vê bûyera hanê me re şermezar dike. Bi me ne cara pêşî ye ku Îran ya jî destekê Îran ya rejîma Îranî wexta ku ez dibêjim Îran yanî rejîma Îranî yanî ana tu bike neke miletê Îran miletekî kevnar e û li mentiqê ye û cîran e û wê hebijî û berdewam bijî û têkiliyê wan ê Kurda tim hebûn û wê berdewam jî bikin. Ev ew miletê derdorê giş çi Ereb bin çi Tirk bin çi bin. Yanî ev rewşa han yanî bi me Îran gelek name dixwest ku bide. Yek jê dixwaze ku bide hundirê xwe ba ez karim yanî heyfa xwe helînim tiştê ku li Kerman çêbû berî demekê û a din yanî qeweta xwe dixwaze bide Yanî nîşanî Amerîka dide, Xerbê dide, Ereba dide ku va qewetek mezin li cem me heye û rakêtê me an jî saroxê me giyane sewiyakê ez karim li Pakistan xînim û ez karim li Idlib xînim û ez karim li Kurdistan xînim. Lê belê her yek dibe giriyê wî li miriyê wî tê bêtir me re li ser Kurdistanê disekinin. Yanî çima berê xwe wilo da Kurdistanê bi vî rengî? Di wextekî ku îro Kurdistan yanî parçeyek ji Iraqê û rewşek destûrî heye, qanûnî heye, yanî beşdar e di hikûmeta Iraqê de, di parlemanê Iraqê de û Îran jî dike xwe ê herî nêzîkî Iraqê. Lê belê Îran xuya dike dixwaze Iraqek li gor kêfa wî be ku ew tê di desthilat be, li gor ku bixwaze bimeşîne. Û dizanibê ku Kurd yanî vê meseleyê xaseten jî bi taybetî wexta ku ez mesela ku Kurd yanî bi me ev jî nemayî vekirî. Yanî mesela Partî Kurdistana Iraq û bi serokatiya wek mesela cenabê serok Mesûd Barzanî yanî ku ew heta aneka ew projeyê Îranî ê ku dixwaze temamê Iraqê di bin baskê xwe xîne ku nemeşiyayî bi wan. Nemeşiyayî bi wan re ji loma geh di riya destekê xwe lê dixistin lê belê a balkêş ên û vê neqlê eşkere kirin ku me lê xistiye û gotin jî ku wela mesela ku Mossad ji ber ev gotinê hanê jî te dî wexta ew rejîma Hafiz Esed wan kî ê li hemberî wî baye digot vaye bi Îsraîl ve girêdayî ye vaye bi împeryaliyê ve girêdayî bû kevneperestare ev jî dîroka kevn e. Lê belê heyf heta aneka li cem hinika dimeşe ê ku mejiyê xwe gel gelekî naşixulîne. Yanî ana îro mesela dibê Mossad em giş dizanin pê di wexta şerê cîhanê de mesela Îran kontra yanî ê ku tê bîra wan ev mesela bi Îranî bûn û ev rejîm bû dîse wexta ku sîleh ji Îsraîl stendin û ji bo şerê Saddam bikin yanî ev ne mesela veşertî. Îro Îran tu li ser hidûdê Colan e teqrîben tu li ser hidûdê Libnan e Hesen Nasrallah çend carî digot sewarîx cem me hene ê ku digihên Heyfa û bi dû Heyfa di bi erebî Heyfa û ma ba'da Heyfa. Baş mehya xwe tu nêzîkî tu karî li wê dixînî. Hîn mala yekî sîvîl û bi dinyê û alemê gişî şehadet da ku tiştekî yanî leşkerî û çîk li wir tune ye û heta bi xwe bi Qasim el Arec jî bi xwe ku çû û ev şehadetî da yanî evaya. Yanî hinekî mere li ser disekine. Evaya bi me. Kekê Abdulbasit, belê Kekê Abdulbasit tu dizanî yanî şirovekar jî wisa şirove dikin ku peyama ku Îranê dayî bêguman peyam ji Herêma Kurdistanê re bûye wekî ku cenabê te jî kerem kirî. Her wiha peyam ji cîhanê re bûye. Ji welatên Ewropa re, ji Amerîkê re ku Herêma Kurdistanê wekî welatekî hevpeymanî ve ye. Û em gava ku bixwazin em dikarin li Herêma Kurdistanê bixin. Ew bi xwe weke peyamekê ji Amerîka û Ewropa re jî. Tu dizanî Kek Abdulbasit ku şehîd Pêşrew û zarokên wî jî hin ji wan e hevwelatiyê Swêdê bûne. Gelo Swêdê jî tu bertek di vê derbarê de hatin diyarkirin Kekê Abdulbasit? Kerem ke ez nirxandinên te bikim. Yanî evaya nizanim em li gor ku min bihîst bêtir belkî ê Holenda bûn. Holenda got ku eşkere vekirî gotî nizanim heke ê Swêd jî hebin di qenatê diplomasî de miheqeq yanî wexta hevwelatiyê wan bin wê wê tevgerê bistînin. Lê belê min dixwest ez bêjim çima Hewlêr yanî berê xwe dan Hewlêr. Ji ber Hewlêr yanî kare berê jî karî bû ana jî dikare û bi min berdewam e bi wê siyaseta xwe nî ku mesela bi erebî bêjin tewazunî ku wek tim balans heye çi bi bi wek bêjin bi pêkhatiyê Iraqê re bin çi bi Şîa re bin çi bi Sunne re bin bi Kurda re bin û heta meselê ewlî yanî tê mesela ku bi Mesîhiya re bi Êzîdiya ê wan re vekirî yanî yanî bajarekî sînga xwe û dilê xwe ji ji Iraqiya teva vekir. Yanî di wexta zehmetiyê bi serê wan dihat. Di dinyê de jî yanî têkiliya wan bi ereba re, bi xelîj re, bi êdê re gelekî baş dimeşin û siyasetek gelekî bi rêk û pêk dimeşînin. Têkiliyê wan ê navnetewî ê ev giş Îran naxwaze ji ber ev Yanî ev yek ne bi dilê Îranê ye kekê Ebdulbasit ku Kurdistan belê kerem ke. Ne bi dilê Îranê ji ber Îran îro dixwaze ku meseleyê di nav xwe bihêle. Heta di nav şîa wan de jî li gor ku ez teqîb dikim û agahdarî heye û îş heye, îro beşekî mezin ji şîa dev jê berd ê ku îro ji Îranê menfeetê distînin û fêdê dikin. Lê belê ê ê şîa ê akademîkerê wan, ê zanê wan, heta xelkê wan ê normal yanî min dîtin xelk heta heta ji Besra wan ku baş behrek petrolê li cem me heye û avek tune ye bi xweşik ku em bikaribin vexwin. Û wedî mesela fetbolê wexta a Xelîc ku hatin Besra, ehlê Besra çi kirin ji ehlê Xelîc re? Yanî wek mesela ku ku me ji vî halî xelas kin. Yanî halekî îro gelekî zehmet e. Hewlêr kare vê rewşê bilîz mesela di têkiliyê wan de bi Şîa re, bi Sunne re ku hinekî Kekê Evdilbasit girêdayî girêdayî siyaseta Iraqê yanî Iraq Yanî giliyê giliyê Îranê li Neteweyên Yekgirtî kir. Her wiha Mihemed Şîa Sûdanî her îro got ku em rê nadin welatên derekî dest bixin nav karûbarê welatê me de. Îro jî ew yek diyar kir li gel cenabê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Kek Mesrûr Barzanî jî her duyan red kirin ku li Davosê Bi Wezîrê Derve yê Iraqê re ê Îranê re hevdîtinê bikin. Sekna Iraqê tu çawa dinirxînî birêz Ebdulbasit? Bi me sekna Iraqê gelekî baş e û wek bê Serokwezîrê Iraqê bi tevayî a Îtîhadî Sûdanî jî yanî yanî me re Dinere li gor berê dîroka wî jî mere hinekî li ser xwe dî û çi kiriye. Yanî dixwaze ku tiştna bike ji Iraqê re. Iraq wexta ku bê bi ser xwe ve ne kêmî Îranê ye. Îran petrola yanî Iraq petrola wê jî wek a Îranê ye û wek bê di warê şehrestanî de û dîroka wê nî kevn ew jî wek Îranê û ji Îranê bêtir e û bi zanebûna xwe ne kêmî Îranê lê îca ji loma mesela Kurd divê hinekî mesela piştgirtiya Sûdanî di vî wextî bê kirin. Bi me cenabê ê kek Mesrûr bi xwe jî karekê gelekî baş li Davos dike li gor ku ez teqîb dikim. Doktor Fuad Hisên meselen wezîrê derve ê Iraqê ew jî karekê gelekî baş dikin û bi cemea erebî wan re bi têkiliyê navnetewî re ji ber ana tu bêje tiştên jê yanî divê mesela li çarê siyasî û diplomasî bigerin. Ana em bêjin wala Kurdistan bera li hemberî Îranê leşkerî nekarî yanî ana mesela Pakistan di cî di wexta ku ku li Îranê vegerand û Îran wê bêdeng bimîne jî ji ber zanibê nikare bi Pakistan. Kurd jî bi tena xwe Kurdistana Iraq û wek mesela bêtir Hewlêr nikarin li hemberî Îranê bisekinin. Tu zanî kekê Abdulbasit yanî di gelek hevdîtinên me de bi welatiyên Kurdistanê re jî yanî diyar dikin dibêjin cîhan bi xwe ji ber ku Kurd miletekî yanî di terorîzmê de piştgiriya cîhanî kirin li hember DAIŞ'ê rawestiyan. Qurbaniyên mezin dan Kurd ji bo ji bo ewleyiya cîhanê bi xwe jî. Îro jî cîhan divê li nik gelê Kurd rawestê û bi kirdarî bi kirdarî helwestekê nîşan bide. Dîtina te bigirim Kekê Abdulbas. Yanî bi me îro Kurd û bi taybetî Kurdê ê Kurdistana Iraq ê Kurdistana Başûr yanî bûne miftak û kilîtek ku tu bixwazi dever aram be wek mesela di warê emnî de û karekî baş ku bê kirin yanî bûyî cihekî gelekî girîng. Ji loma ana Yanî wek bêjin Rojava jî gelekî guh dide yanî mebest Ewropî û Amerîkî wan jî û heta Iraqî wan jî di vê meselê de. Îca evaya jî tê yanî tu bike neke ana wek bêjin têkiliyên navdewletî ne tiştin tu mecbûr i mesela diplomasî ye, mesela siyasî ye, mesela têkilî bi Iraqê re ye. Tu li vê meselê gelekî miqate be yanî tê bigê Yanî wek gelek tişta me rê bi dest xîne. Îcî ana hinek didehfînin bi alî mesela slogan û tişt mişta ew jî yanî belkî wext firsetê nadin me re ku me re xweşik li ser bipeyive. Ew dev ji wan slogana berde. Yanî bêtir siyasetek waqiî ye lê belê me re ji a xwe neyên xwar û mesela ku ku heq bi te re be ê herî xurt tu yê lê belê ku dikare bi zanebûn wê heqê xwe biparêze û bi warekî diplomasî û bi me di warê diplomasî di diplomasiya xurt îro bi bi Kurdan re. Belê, gelek spas bo te kek Evdilbasit Seyda ji û bi sala li gel me bû.